Dem baş temaşavan hêja. Di dersa xwe borî da me behsa cînavkan kiribû. Lê nîvco mabûn. Niha jî em behsa cînavkên xwedîtiyê bikin. Cînavkên xwedîtiyê çi ne? Cînavkên xwedîtiyê ji qartafên veqetandekan û cînavkên kesane yên dewandî çêdibin. Yani qartafên veqetandekan a, ê, ên û cînavkên kesane yên dewandî min, te, wê, wî, me, we, wanê çêdibin û dikarin li şûna navdêran bên bikaranîn. Dema di ravekan da raveber bikeve veqetandek bi cînavkan re wekî cînavkên xwedîtiyê tevdigerin. Mînak, pirtûka wî bi Kurdî ye. Em dikarin vê hevokê wiha ji bilêv bikin. A wî bi Kurdî ye. Xaniyê wî li derveyî gund e. Em dikarin vê hevokê wiha bilêv bikin. Ê wî li derveyî gund e. An jî em dikarin bivêjin destên wan henekirî ne. Em vê hevokê dikarin wiha bilêv bikin. Ên wan henekirî ne. Niha jî em behsa cînavka pêgir an jî cînavka qartafî bikin. Cînavkên pêgir wekî cînavka kesê sêyem ê yek jimar di rola biresera dewandî da tê bikaranîn. Ev cînavk wekî qartaf tên dewya hevokê. Bi daçek û lêkerem ve dizeliqin. Her wiha cînavkên pêgir axaftinê hem kurttir dikin hem jî herikbartir dikin. Zayan da van cînavkan tune ye û ew nêtar in. Qartafa cînavkên pêgir ê ye. Mînak, wî gotineke xweş gote wê. Em dikarin vê hevokê wiha bilêv bikin. Wî gotineke xweş gotê. An jî em dikarin mînakeke wiha bidin. Şîlanê diyarî da wî. Em dikarin vê hevokê jî wiha bilêv bikin. Şîlanê diyarî dayê. Niha jî em ê behsa cînavkên lihevxistî bikin. Cînavkên lihevxistî ji daçek û cînavkan pêk tên. Mînak, ji û hev. Di hevokê da ev wiha tê bikaranîn. Ev kurik jev ketiye. An jî mînakeke din. Bi û hev. Di hevokê da wiha tê bikaranîn. Her du zarok pev ketin. Awayekê din ê çêkirina van cînavkan jî wiha ye. Ser meselê daçeka jiyê bi cînavka wîyê an jî wêyê re dema ku bê bikaranî di nav hevokê da wiha tê bilêvkirinê. Te ji wê re çi got? Mirov dikare vê hevokê wiha jî binivîsîne û bixwîne. Te jê re çi got? Mînakeke din daçeka diyê û cînavka vêyê di hevokê da mirov dikare bi du awayan binivîse. Em dikarin bivêjin di pûnikê da sê hêk hene û em dikarin vê hevokê wiha jî bilêv bikin. Tê da sê hêk hene. Niha jî em hatin behsa cînavkên nediyariyê an got nebinavkirî bikin. Cînavkên nediyariyê dewsa navdêrên nebinavkirî digirin. Di kurmancî da rewşa dewandî a van cînavkan jî heye. Hinek cînavkên nediyariyê ev in. Yek, hin, hinek, tu, kes, kesek, herkes û hemû kes. Çendeke dîtir jî hene. Niha jî dora cînavên girêkî ye. Cînavka girêkî dikeve pêşiya navdêr an jî cînavkeke din û wan bi komeke hevokê ya ku di pey wan re tê girê dide. Ser meselê, dema em dibêjin ez pirtûkekê dixwînim. Pirtûk ya Celadet Alî Bedirxan e. Em dikarin vê hevokê wiha saz bikin. Pirtûka ku ez dixwînim ya Celadet Alî Bedirxan e. Her wekî em di van mînakan da dibînin. Du heb hevok bi rêya a kuva gihîştine hevdû û bûne hevokek. Cînavkên girêkî yên kurmancî ev in. Ê ku, a ku, ên ku. Carna ev cînavk di serê hevokekê de jî tên bikaranîn. Mînak, ê ku dans dike kurê wê ye.
اکو پرتوکê dixwîne keça min e. Ên ku govendê digerînin Kurd in. Niha jî em ê behsa cînavkên berbihevîn bikin. Cînavkên berbihevîn têkilî û danûstandina piralî karê ku bi hevra û beramberî hev hatiye kirin nîşan dide. Cînavkên berbihevîn tu carî cihê kesên yek jimar nagirin. Çawa yanî? Mînak, dema em bibêjin em hevalên hevin. An jî em bibêjin em hevalên êkin. Ev li gorî devoka diguhere, ne xeme. Wekî di vê mînakê de jî dixuyê em behsa du kesan dikin û ev cînavk têkiliya di navbera wan da destnîşan dike. Ji bo vê rewşê jî mînakên me ev in. Em bi hevdora diçin dibistanê. Ew ji hev ra nameyan dişînin. Em xuşkên êkin. Belê temaşevan hêja. Li vê derê em gihîştin dewiya vê xeleka xwe. Heta xelekeke din û derseke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Emanetê qenciyê.